Îro vîdeoleke gelekî cuda me ji we re amade kiriye. Her demê em behsa Rojavayê Kurdistanê dikin, behsa navçeyên Rêveberiya Xweser dikin. Îro em ê behsa nifûsa Rêveberiya Xweser, nifûs kantonên wê derê ji ber ku Rêveberiya Xweser niha Kurdistana Rojava yan jî Rojavayê Kurdistanê û navçeyên di bin kontrola xwe de kiriye beş beş yanî kirine kanton. Hejmara nifûsa Rêveberiya Xweser temaşevanên hêja yanî deverên di bin kontrola Rêveberiya Xweser de çiqas e dibe ku hûn meraq bikin lê vê ji we re bêjim ji heft kantonan pêk tê yanî Rojavayê Kurdistanê û navçeyên di bin kontrola Rêveberiya Xweser de hemû heft kanton in. Li ser vê neqşeyê jî hûn dibînin Efrîn e bêguman lê Efrîn ji ber ku hatiye dagîrkirin ji sala 2018 ve niha Efrîn ne di bin kontrola rêveberiyê de lê ev deverên din hûn dibînin navên wan me ji we re nivîsandine ew hemû di bin kontrola rêveberiya xweser de ne. Ev rengê zer ku hûn li ser vê vîdeoyê lê dibînin Ew rengên ew deverên ya jî navçeyên rêveberiya xweser in ya jî Hesedê ne di bin kontrola Kurdan de ne. Sê kantonên Kurdî hene. Min got heft kanton in. Ji wan heft kantonan sê kanton Kurdî ne. Çi ne ew kantonên Kurdî li Rojavayê Kurdistanê? Sê çima vegerîn ez dixwazim ser nexşeyê nîşan bidim. Hûn dikarin vegerîn? Aha li vê derê ye. Sê kantonên Kurdî hene min got bînin dîsa bînin tiştek nabe. Sê kantonên Kurdî hene li Rojavayê Kurdistanê kantona Kobanê heye, kantona Cizîrê heye yanî parêzgeha Hesekê û kantona Efrînê heye lê Efrîn ne dibin kontrola Kurdan de ye. Çar kantonên Erebî ne. Yanî ne Rojavayê Kurdistanê ne jî beşek ji wan dikeve bin kontrol dikeve bin dikeve nexşeya Rojavayê Kurdistanê lê em nav lê bikin kantonên Erebî Reqa, Tebqa, Dêrezor û Minbic. Bi hev re dikin heft kanton. Yanî navçeyên Rêveberiya Xweser ji heft kantonan pêk tê, sê kantonên Kurdî ne, çar jî Erebî ne. Li gorî amarên ne fermî hejmara nişteciyên Rêveberiya Xweser çend milyon kes in, hesab bikin ji xwe re, 5 milyon kes in. Gerek werim vê derê yan? Okey. 5 milyon welatî kes yanî nifûsa Rojavayê Kurdistanê û deverên di bin kontrola Rêveberiya Xweser de 5 milyon in. 700,000 koçberên Sûriyê li nava navçeyên Rêveberiya Xweser dimînin. Şamê hatine ji mesela Humsê hatine, ji Hema hatine, ji Idlibê ne, çûne Rojavayê Kurdistanê li vê derê bi cî bûne, nifûs hejmara wan jî derdora 700,000 kes in. Şeş bajarên mezin hene di bin kontrola Rêveberiya Xweser de. Bajarê herî mezin Qamişlo ye. Nifûsa Qamişlo me li gora encamên lêkolîna me yanî me gelekî li ser vê lêkolîn kir me hinek zanyariyên piştrastkirî bi dest xwe ve anîn min got nifûs 5 milyon in heft kanton in ji bo ku li ber çavê we ev tablo zelal bibe bajarên mezin yên sereke yên rêveberiya xweser çi ne Qamişlo ye Qamişlo nifûsa bajarê Qamişlo 500,000 kes e yanî nîv milyonek e. Hesekê derdora 500,000 kes e. Minbic 400,000 kes e. Reqa 350,000 kes e. Dêrîk û Kobanê jî mezin bûne. Berê zêde ne mezin bûn lê piştî şerê li Sûriyê yanî piştî sala 2011 nifûsa wan her du bajaran jî mezin bû. Hejmara Dêrikê 200,000 kes û hejmara Kobanê 80,000 kes. Yanî nava bajêr em behsa derdorê gundewarên Kobanê nakin. Eger em gundewarên Kobanê jî bihesibînin wê nifûs rabe bêhtirî belkî bêhtirî 200,000 kes jî. Lê em behsa nava wan bajaran dikin. Li gorî peymana civakî ku weke destûra Rojavayê Kurdistanê tê naskirin, sê zimanên fermî li herêmên di bin kontrola wê de hene, yanî Bakur û Rojhilatê Sûriyê, Rojavayê Kurdistanê jî di nav de ye. Zimanên sereke Erebî yan jî Kurdî dest pê ke, Erebî ye û piştre jî Suryanî ye. Baş e, li ser vir xuya nake lê bi vî awayî ye. Li seranserê herêma Rêveberiya Xweser 132 şaredarî hene. Çima ez behsa şaredariyan dikim? Ji ber ku. Wê hilbijartinên şaredariyan çêbibin meha pêncan, sihê meha pêncan îsal wê şaredarî yani ê belediyatan çêbibin. Îcarê min carekê ji we re behs kiribû partiyên di nava rêveberiya xweser de wê beşdarî wan hilbijartinan bibin. Lê partiyên li derveyê rêveberiyê bi taybetî ENKS û partiyên di nava ENKSê de jî boykot kirine, îtîrafê pê nakin, dibêjin em beşdarî hilbijartinan nabin. Li Cizîrê çend şaredarî hene, 57 hemû bi hev re li Rojavayê Kurdistanê û navçeyên rêveberiyê 132 şaredarî hene. Li herêma Cizîrê yanî li Hesekê 57 şaredarî hene. Li Kobanê 14 ne, li Reqqa 16 şaredarî hene, li Dêrezorê 19 ne. Ew jî Dêrezor rast e. Yani beşekî Dêrezorê di bin kontrola hikûmetê de ye, beşek di bin kontrola rêveberiya xweser de ye. Lê bi giştî rêveberî wir hukm dike. Dêrezorê li wê derê 19 şaredarî hene. Li Minbicê ew jî di bin kontrola rêveberiya xweser de şeş hene. Li Tebqa neh şaredarî hene û li herêma Şeheba ku koçberên Efrînê piştî şer li wê derê bi cî bûn, li wê derê jî şeş şaredarî hene. Komîsyona Bilind ya Hilbijartinan ya ser bi Rêveberiya Xweser ve biryar da, min got roja sihê meha pêncan îsal 2024 wê hilbijartinên şaredariyan bêne kirin. Yanî dibêje kî beş yanî kîjan alî beşdar bibe beşdar nebe wan biryar daye ku wê hilbijartin çêbibin. Ew komîsyon yanî Komîsyona Bilind ya Hilbijartinan ji 20 endaman pêk tê. Ew endam ji ku derê beşdar dibin? Pênc ji herêma Cizîrê ne, sê ji Dêrezorê ne, sê ji Reqa ne, du ji Tebqa ne, sê endam ji Minbicê ne û du endam jî ji Kobanê ne. Idî li gora vê tabloya ku min ji we re pêşkêş kir we dît idî li ber çavên we zelal bû nifûsa Rojavayê Kurdistanê bi rêveberiya xweser çiqas e, çend kanton li wê derê hene, çend şaredarî li wê derê hene, hilbijartin wê kengî çêbibin, kî beşdarî wan hilbijartinan dibe.